Xêr bên ser sera û ser çava xweşhal im evroka. Dîdarekê bi we bêjim ser jiyan nama xwe bo bernamê we yê ciwan û xweş Bîrdank. Ez Hecî Yûsif Umer Yûsif Silêvaney yê ji dayik bûyim sala 1962 li gundê Gireşî. Gundê Gireşî dikevite devera Silêvaney ya berê tabiî nahiya Asîhê bî. Vê gavê li devera li devera Silêvaney tabiî nahiya Batêlê ye ser bi qeza Sêmêlê ve. Gundê Gireşî aqarê gundê Gireşî 7000 donem in. Zemanê wekî ez biçîk 36 mal bîn. Ez şêm navê wan binemala ji paşî bo cenabê we bêjim. Teban hendek ji wan nemana ji ew mirovê hîngê. Gundê me dikevite kakilka devera Silêvane ya de û li rexê rojhelatî gundê Kuaşê û Batirşayê ye û yê rojavay gundê Basitka Serî û ya Binî ye û alê cinûbî gundê Baviyan e û li alê şîmalî yanî gundê Baviyan e û li alê cinûbî jî gundê Serûkanî ye. Min jî wekû her zarokekê vî gundî zarokîniya xwe, teban min zarokîniyeke xweş borand ku keç be mala me halê me baş bî û em cotyarê di baş bînî di vî gundî de. Me karê cotyarî dikir û berhemekî baş binemala min bi dest xwe ve diîne. Hevalêt min ê vî gundî Doktor Fazil, Fazil Umer ew ê vê gavê mirovê mijik e û hevalê min ê biçîkehiyê ye Xanim Mihemed Salih, Selam Mihê, Celal Mihemed Eboş, Hesen Kerîm, Cim'a Kerîm, Ekrem Mihemed Elî, Ehmed Misto, Mecîd Hisên Şeref, Azad Mihemed Eboş, Remezan Brahîm, Şakir Îbrahîm, taban gelek in ev tolazê hevê zemanê me yê biçîkehiyê Selam Selîm Remezan Sîto bî. Ihtimala heke me hendek ji bîr jî kiribin nizanim dê bila kes li min negiritin. Çunku dem gelekê bi ser ve çûyî teqrîben ev 30 tiştek sal in. Ev navê min gotîn hendek çêdibit me ji bîr kiribin jî. Gundê me ev e wekû dibêjin di nav beyna şoreşê û hikûmetê de bî. Yanî şevê pêşmerge hate vêrê gelek cara digote hendeka wî hevalê hikûmetê ne û hinde cara jî hikûmet hat ev gunde teftêş dikir û li şîn somê dewara û hê tişta digeran digotin şivêdî pêşmergeyê hatîne vêrê. Ez ê bo te ewîdiyekê vegêrim bawer ke ez temenê 6 saliyê de bîm havîn bî el serbanî nivistî bîm wadekî min berê xwe daye hendek serbaz hatin serbanê me ketin ez ji xew rakirim. Min ji berê xwe daye ez ma me heybetî ez îna me xwarê hendek îxraat ji digel min kirin bîra min têt wek cîhazekî biçûk danef min got em ê vê dîne te û hende pare înane derê got ka bêje pêşmerge têne vêrê yan ne. Taban min gotê ez niza pêşmerge çi ne wan digotê esad. Gotine esad. Min gotê ez nizanim esad çi ne. Bes ez dibêjim ew navê wî ne dibêjin. Min bi destê xwe nikçiyayî vekir min got yê li wê re henê êkim min kenî got nê em jî zanî yê li wê rê. Bes têne vêrê an ne. Ez tirsandim ji teqrîben min gotê bi xwedê min nedîtine û ez nizanim. Gelek mane min ve. Heta yekî gote min em ê te girin em ê te bin tu bo me nebêjî ez birim nêzîkî cêbek cêbek ev ê tu wazêt eskerî bin. Ez birim nik wê nik cêbê ez a damikine tê de yekî destê wan girt gotê ka berdine feqîrê he çi dizanit bi kurdî bî kurd bî got ev e çi nizanit ez berdam ez hatim. Vêca heke ez behsê zulm û te'deya li vî gundî hate kirinê ev gunde şeş carayê hatî sotinê û xirab kirinê bi destê rijêmê ji ber çi çiku em kurd bîn û em xwe heta hedekî Wekû Kurd me bivê nevê dilê me digel pêşmergatiyê bî û dilê me digel Kurda bî û dilê me digel qeziya me ya Kurdî bî. Wan ev tişta dizanî. Bes hatin fişar û te'deyî li me dikirin. Vêca ez ê bo te behsê van qonaxa kim ev qonavê em em direvîn û me ev gunde têla û carek dî hendek mufawazat tişt çê dibîn carek dî em dizivirîne ve înşallah dê bo te ême ser vê sohbetê. Wela devera Silêvane ya ez ê bo te behsê gelek stêra kim ke şoreşê de beşdarî kirine ji wan a Seydê Eboşî bî. Hecî Remezanê çem ziravî bî evêt wekû çek hilgir û sîleh rakirî. Bes wekû rolê ev kesatiyê dî ji me hebîn Hecî Emerê Serekehinî bî, Hesenê Hecî Emerî bî, gelekê dî hebîn. Harîkar bîn digel şoreşê. Yani û mirovêd navdar bîn û mirovêd navdarêd me evêd axawata mala mala Teyîbî bîn nav Silêvaneya de û mala Hazim Begê Hacî Axayî li Zaxo evan di van fetrêd wekî birsatiyê û xelayê de xas mala Hazim Begê wan gelek harîkariya xelkê kirî. Heta Hazim Beg ê kişwan bî wextê fermana Tiyariya rabî gelek ev filêt me yê Tiyariya rizgar kirin ji mirinê û dîfa jê kir û hingê hikûmeta Iraqê ferman rakir li Tiyariya. Hazim Bek ê kişwan bî dîfa jê kirin û Hazim Bek hingê gelek bi qewet bî û gelek zengî bî desthilat hebî şiya dîfaê ji fila bikit û geleka rizgar kit û derbazî Sûriyê bikit û veşêrt û nehêla nehêla çu zerar bigehite wan. Gelek xelkê vê deverê Îltîhaq bi şoreşê vekirin. Êk ji wan e Seyîdê Eboşî amir batalyonê devera Silêvane ya bî. Daîmen di şoreşê de ji xelkekî xwe daf mirovê di xwe re yanî wek mirov kanê xwe dane vêk re. Wela hindek doskî û ew jî digel Seyîdî bîn rehmetê di Xwedê lê bin şehîd bî. Vîca ez ê bo te vê qonaxe ka heta em bigihine wê qonaxê we salê ez ê paşî bo te bêjim. Her dîsa ez ê bêjim Ev çekdarê te digel Seyîdê Eboşî bîram têt ez ê behsê hema evêt şehîd bîn. Binyamên Hecî Hisên Serokanî, Xelîlê Xezalê, Selîm Misto, Evdilê Hebeşî, navêt wan gelek teqrîben 23 çarek bîn Ehmed Reco bî, Ehmed Reco bî. Mecmueyeka dî bî ez ê paşî bo te wan nave în me derê li ser kaxizê ihtimala min ê nivîsîn ez bo te hemiya xwînim ev ê tel Hac Umran hatine şehîdkirinê zemanê wextê hicûma Sertîzîwana Seyîd neqil kirine wêrê li wêrê ew jik Seyîd birîndar bî û pê birîndariyê ve paşî şehîd bî hinartine London û bo çareserkirinê paşî emrê Xwedê kir. Anke tu bêjê wekû devera Silêvane ya Ihtimala wekû kes xelkekê zor ne ku deverê di berwariya û ev deverê nav çiyay hemî xelkê me digel bî. Nexêr. Xelkê me cotyar bî nan bo şoreşê peyda dikirin. Ez ê şên bêjime te, ez ê kişwan bîm, sala 74 74 ê ez çoma devera Barzan li Tekiya Barzan bîme mêvan, Siharê nîsk dane min, gote min have nîska we Silêvane ye, ya bo me ji deverê Silêvane nîskê dihatîne vêrê, yanî nanê Şoreşê ji devera Silêvanê ye çû. Çunku çu dever şibî vê deverê têr nan û genim û û dexl û dan û tiştê tosan nebî. Devera Silêvanê ya axa wê ya zêrîn hemî corêd çandinê lê çêdibin û berhemêd baş jî tînin xas heka salekê baran hebit. Vê gavê gelek tête avdanê gele tişta hemî tiştê wê yanî ez şêm bêjme te berhemêd baş jê tên. Û eşên bêjme te heke baş hikûmet îhtîmamê pê bikitin, yanî dê têra gelek xelkê Herêma Kurdistanê dikit û deşteka gelek berfireh e û xelkê wê jî hemî zana ye, emrê xwe yê di cotyariyê de borandîn, berhemê baş jê tên. Belê cihê daxê ye hendek hikûmeta me ka vêca zirofê twêne, ka çi mesele heye, demeka wekû pêwîst bo vî xelkî nakitin, berhemê vî xelkî jî gelek wekû pêwîst nayêtin. Wela ez navbeyna herduka de bîm. Hinde cara ez gelekî şeroke bîm û min halê hevalê xwe nexweş dikirin xas Doktor Fazilî, Selam Mihê, ev hendeke ji wan a. Taban ew vê gavê şahid in ji ew hevalê min yê di medresê ji hîngê yê di qutabxanê hemî vê gavê pile û payê di başê de heyn, muhandis in, mamosta ne, muwezif in. Yanî kes ji wan betal nîne xizmeta miletê xwe dikin. Mamostayê me yê di medresa Gireşî yanî qutabxana Gireşî Bayîz Goran û Samî Roêl me tê. Her duk nemane yê çoyne ber rehma Xwedê. Vîca teban ev ez dibêjime te ne merhela ya destpêka me ya qotabxanê bî. Qotabxanê li Sêmêlê destpêkê ya seretayî yekê seretayî ez ê çoyme wêrê. Em gelek heval ji bîne şêm navê hendeka bêjim ji mamostayê me Mihemed Bedel bî û Mistefa Mistefa Mizwîrî Ez dibêjim ew ji niza maye an ne. Mihemed Bedel jî pîr bî teqaide vê gavê û rêveberê me yê hîngê medresa Axê ya Sêmêlê Seydayê Mehmûd bî, miawinê wî jî Seydayê Qesîm bî. Ev ê tê li bîra min. Hevalê min jî ez dişêm bo te hindek behsê hevalê xwe yê hîngê jî bikim. Li wê qonaxê Simayîl Ehmed Mîro bî, Beşîr Mistefa Reşîd bî, Adil Heyder bî. Îdrîs Misto Merînî bî, Berhem Barem Kerem Xemo bî, Tahir Hecî Emer Serêkanî bî. Gelek hevalê dî bîn ez dawa lêbirdinê dikim. Rêsan Hesen bîyê çoyî ber rehma Xwedê midîr terbiyê Şingalê bî we'dayekî. Gelek hevalê me li wêrê hebîn em pêk vebîn vê qotabxan. Seydayê berêz hîngê mamosta Melik bî. Melik anku muwasefatê baş hebîn. Heçî bîra min tê heke jinkekê an kiçkekê şîp mamostayekî dikir heç ku şîp reîs cumhuriyekê kirî. Halê mamosta hîngê gelek xweş bî. Meaşê wan baş bî. Îdara wan tate kirinê. Her li dû fê îdara wan tate kirinê dersê baş ji digotine me. Yanî bawer ke mamostayê me tatin bo me tiştek hema bi zemanê erebî jî bî axleba xwandina me. Ê kurdek ji bi elm bi erebiyê yanî gelek bi zehmet bî. Bawer ke em hemî me derecê baş tînan û em yanî hema vê gavê hevalêt min ewê hîngê em di gelek telebe hemî vê gavê tişt in. Muhendis in, doktor in, Salim Se'dî meselen vê gavê doktorê nefsaniyê Wehîd li qeza li mihaza Dihokê. Gelek hevalêt min vê gavê ewê ez dibêjim heta em hîngê di gelek hemî yê dibîne tişt. Em hemî vê gavê herêj me yanî yê kêm xerîcê yasayê. Şoreşa hîngê gelek şîrîn bî xelk bi nanê xwe, tivenga xwe bê pare ji ço şoreş dikir. Navê kurdîniyê pê vê bî navê kurdîniyê jî hîngê gelek şîrîn bî ne wekû vê gavê bî. Eva vê gavê hey hîngê nebî. Ez bîjme te hav gundê me çend care hatî sotinê em id çon tirevîne vî çiyayê me bi xwe kolik ava dikin da mifawizatek tiştek çêbit em da carek dî zivirin. Carekê teyarê remî li vî gundî kir. Rehmetiyê Elo Kuaşî li bêdera teyarê lê da û birîndar kir. Vê gavê babê min şehîd e, yê vî gundî ye. 23 çar mirovek me li vî gundî heyn şehîdê di şoreşê ne û adeten jî mirovê dewlemend û mirovê meselen halê wî xweş kêm şoreşa dikit. Yanî ne wek mirovekê feqîr û çune heye. Evê meselen gelekê tebîn feqîr û jar bî meselen çu nebî çu li dîf nebî xanî nebî bo wî ne mişkîle bî çit şoreşê bikit ji vêrê biçit bes henir ew bî em zengînê di vê deverê bîn û em çûn şoreşê jik me xwe da kuştinê û me malê xwe têla. Me zîraetê xwe têla, me xaniyê xwe têlan, me serwet û samanê xwe têla û em dîf şoreşê diketin. Ferq bî navbeyna me û êkî çu ne hey. Xelkekê me li vê deverê ne wekû xelkê deverê çiyayî pêşmergatî dikir û çûne nav şoreşê. Û gelek pêşmergêt me li vêrê betal dikirin yan hendek diçûne layê hikûmetê. Ew ê çûne layê hikûmetê ne ku xayîn bî. Nexêr. Tadeyek da lê te kirinê, hendeka fişar lê dikir, hendeka bela xwe jê venedikir, çavê wan pê ranedibîn ku wê bi xwe şolekî dikit û kedekê dikit. Ez ê bo te nimûneyekê înim. Eva ez dibêjime te bîra min nayê bizebit kî sala bes ez di temenê heşt saliyekê de bîm. Bapîrê min çû Mîsil berê kêm xelk ji çû Mîsil seyda heta wextê yekê çû Mîsil xelkê bi xwe tişt digotinê û pare dana vê yekî digot bom filan tiştî bîne filan tiştî bîne. Yanî kêm mirov ji çûne Mîsil. Bapîrê min destê min ê di destê wî de em ê li ser cisrê kevin. Ev cisrê Mîsil ev ê dibêjinê cisrê kevin. We'deyekî min berê xwe daye zelameke şûyê ve hat yekî hoy bi xwe ve bî hoy gurovir bî qota gurovirik bî. Ewî bapîrê min xwe havêjte êk û du. Xwe têk werkirin û êk û du maçî kirin û girîn bo êk û du. Ewî gote bapîrê min, bapîrê min gotê beras te te ew tu ev şêre mêre û tu pêşmergeyek û çu rebîa xwe li ber te nedigirt û tu hatê mîsil tu xwe teslîmî hikûmetê kir tu şerm ji xwe nakê. Ewî jî gote bapîrê min lê zivirand. Gotê baş e tu xudanê 12 mezelêt axbanî, du cotêt hêstira, sîh tixarêt erdî, te hemî hêlan tu hatî vêrê paletiyê dikê sitlêt çimentoyê dikêşê. Bapîrê min gotê wellahî ez ez hatim erevî min ji ber xulamê xwe, xulamê min neşiyan şol bikin, çûn îltîhaq bi şoreşê ve kirin û bi şevê hatin tivenga min ji min standin û teedeyî li min kirin û îhana min kirin li def eyalêt min digot ne min tu xayîn î. Berê xwe bidê. Yanî ne fehmiyek hebî, ne têkgeştinek hebî. Navê wî Nafo bî. Digot nê Nafo peravî. Nafoyî jî gotê Emer efendî, wellahî ez ji eynî ji ber hindê revîm, ez hindî zîrek bîm, çi Rebîa ji xwe li ber min nedigirt, çi Rebîa min hicûm dikirê digel hevalêt xwe teban hendek Silêvaneyê ew li vêrê bîn, digel Nafoy û Tabiî Seyîdê Eboşî bîn, çi Rebîa wan ratêlayê kes nebî xwe tê de bigirt. An da berdin revin yan ji wan ew digirtin. Gotê wella ez ji revîm, ez hindî zîrek bîm, ez bi xayînî derketim û Got ne min tu xayînî û çavê tu wan kam min ra nebîn. Bîce ka berê ji minafesa mesûliyata hebî, berê ka çi minafesa hebî çavin ê ku du net çavin pê ku du ra netibîn. Heke yekî gele zîrek ba gelek şehreza ba sed mişkîle û ehtimala mişkîle bo çê dikirin. Wekû vê gavê minafesa hîzbî hebî. Ez wextê vêrê em sefa şeşê nacih bîn îmtîhana wîzarî teban min îmtîhana wîzarî li Zaxoyê kir. Li qotabxana Botan li Zaxoyê. Û bîra min tê tu wek vê gavê pa mala me li gundî bî hero min neçiya biçime wêrê û bêm ve ez li mala çom fetra îmtîhanê hemiyê mala ma me li mala Sedîqê Sedîq Ebû Elî navê birayekî wî Luqman e navêkî birayekî wî Mihamî ye Ebû Emo e ez fetra îmtîhanê hemiyê ma me li mala wan gelek gelek qedrê min girtin. Rastî heta vê gavê ez deyndarê wê malê me. Hindî dayika Sedîqê wan xweş jin bî û zadekî xweş bo min çêdikir û her roz pê dayê digote min kurê min te xwanda tu tu êk êkem ji dernekevê gotî ez ji te qebîl nakim. Heta vê gavê ez deyndarê wê jinkê me û ez dua bo dikim. Îca piştî hingê wextê em nacih bîm sefa şeşê îmtîhana wî carî şehadêt me hatin ez çûme Sêmêlê. Senewiya Sêmêlê min li wêrê xwand bîra min têt rêveberê me yê wê navinciyê navinciya Sêmêlê Seydayê Ehmed Zero bî. Seydayê Ehmed Zero ez dibêjim gelekî marûf e, seydayekî gelek hêja ye yê Duhokê vê gavê ji nisa maya nemaya. Bîra min tê Seydayê Qesîm Mizîrî ew bo me bi cografiyê dihat, yekê digotinê Se'deddîn bo me bi tarîxê dihat ew erebî xelkê Mîsil bî. Heva ew hevalêt min ê hîngê jî ez ê şêm navê tendeka bo cenavê te aşkera bikim bo Wekû mêjoyê û bo bernameyê me yê bîrdeng, ew hevalêt min yê Tîngê, Tahir Hecî, Omer Serokanî, Beşîr Mistefa, Reşîd, Barem Kerem Xemo, Heyder Adil, Hêwil Hacanî, Omer Şahîn, Hisên Hesen Kitana, Salim Qadir Xunava, Salim Teyar, Hazim Hiznî, Smaîl Ehmed Mîro, Îdrîs Mistomerînî, Mihemed Reşîd Ne'mo Samed, Serbest Xelo Mirarî û Rêsan Hesen û Hecî Koto û Salim Se'dî û Semîr Cibbo û hindekê dî jî ku navê wan nayêne bîra min ez dawa lêbirdinê dikim heker min ji bîr kiribin çunku zeman gelekê bi ser ve çûy eva hevalê me yê di nav inciya Sêmêlê bî. Bîra min tê ez hingê endamê Yeketiya Qotabiyê Kurdistanê bîm û Seydayê Îslam Kerem Xemo mesûlê me bî. Îslam Kerem Xemo vê gavê ji niza maye an nemaye li Sêmêlê. Demê cejnê Nevrozê hatin em gelek germ dibîn. Yanî ez şêm bêjme te xwîna me tfîr ha, me cilkêt kurdî dikirine ber xwe, me gopal li dest xwe digirtin û me cil em diçûn me sirûdê netewî digotin û gele cara jik rijêma Be'es zelamê wê toşî me dibîn em dane em digirtin. Yanî ew Seydayê Fermanê Asîhî bîra min tê carekê hate girtinê hendek hevalêt me yê dî girtin birin ebo Xirêb Îdrîs Mistomerînî girtin carekê ez jî digel wan girtim û ez ê bo te behsê mewqifekî dî jî kim. Bi serê min hatî bes heta carê dora wê bêtin wê tarîxa wê bêtin. Yanî rijêmê gelek gelek bela xweş teleba ve nedikir. Telebêt me hîngê astê wan ê netewatî yê kurdewarî ez dişêm bêjme te beramberî yê evroke bî û gelek zêdetir jî bî. Ew malê tu li wêrê heyn wek mala Hemîd Bilal a, wek mala Ehmed Gumbisî wek hendek mal resen bîn li wêrê, ji kevin de li wêrê bîn. Belê wextê zemanê hikûmeta Be'sî û manê ev devera me ya Silêvanê ye gişt xelkê wê rakirina zê bo te paşî behsê wê merhelê jî kim heke tu bişê paşî pirsiyarê ji min bikê laz bo te bi tefsîlî behsê vê dikim çawa hate te'rîb kirinê û çawa em rakirin û em kî ve birin û heta du meyê carê sala 74ê wextê şoreş pîlana Cezayîrê têk çûy. Ez xwe êk ji wan pêşmergê beşê mitfe'iyê giştî bîm li alê Gilala. Ez min ew fetre bo te behs nekir sala 74ê. Ez û em li çiyay me bi xwe kolik ava kir bîn xaniyê şoreşê vê gavê me du gundê teyn. Aha em vê gavê xelkê vî gundî, xelkê Kuaşê, xelkê Baviya me du gundê teyn. Gundê zemanê wextê xweşî û mifawazat em lê û gund wextê şoreşê me ev gunde di ber de em çûne wî gundê dî. Aha vê gavê ez ê bo te behsê wan mala kim, Geliyê Kawaniyê, Geliyê Kuwaşê, Geliyê Şiqolkê, xelkê gundê Digireşî û gundê Dibaviya û ev bin çiyayê me em hemî çûn wan geliya de. Ez ê bo te behsê wê kim, ew malêt em li gelî kî bîn. Wextê sala 74ê wextê nexweşî çêbî û hikûmetê hukmê zatiyê duristî nedaye me ku hendek kire kartonî. Ez ê bo te behs kim çiku ez ê kişwan kurê şehîdekî me. Me mala xwe ji vî gundî bire geliyê Kawaniyê em çûn ez ê bo te behsê wan malêt li geliyê Kawaniyê kim. Hisên Miho Hemra, Taban mala me êk, mala Hesênê Miho Hemra, Hacî Misto Kuaşî, Emîn Hecî Heso, Hacî Hecî Heso, Brehîmê Hedlayê, Şehîd Xalid, Sefer Dubankî, Nayîfê Nazê Gewda, Mamosta Mihemed Salih Gewdanî, Emer Hecî Elî Kuaşî, Hecî Xalid Elî Reş, Îbrahîm Mele Mûsa, Remezan Avdel, Hacanî, Hecî Qutas, Simaîlê Mewlîdî û gelekê dî evê tenê li wan geliya em di wêrê de bîn me xwe xudan dikir û em bi şevê dihatin li wêrê, em bi şevê dihatin van zeviyê dixwe me genimê xwe qerf dikir. Qerf anku bes guliya jê vedikin. Durî ne ne di binî re ye. Bes gulî. Qerf anku bes gulî. Me dikirine têrka, me dibirine wan geliya. Me diqutan û me bi distarî têran û hinde cara ji bo arî wan arê distarî wan nexweş bî hinde aş yê di avê hebîn li biro hecera wan dira em diçûn wêrê me dikira ad û me tîna dida eyalê xwe. Ez ê bo te behsê wê qonaxê vê cekim zêdetir bizabit heyva 5 bî Remezan Avdel vê gavê miawin tibiyeyê li Sêmêlê ez û ew cîranê têk bîn wî gelî û em bîne hevalê têk ke em herdu telebe ne. Em diçûne Amêdiyê bo Berdewamkirin xwandina xwe şoreşê medrese vekirin li Amêdiyê wana em çûne wêrê. Li wêrê min tawan ez endamê Yeketiya Qutabiyê Kurdistanê bîm ew mamosta Kamîran hîngê mesûlê am bî hate nav me de got kê divêt tewih kit xwe bexş bêt biçit dewra mitfeî ya Topxana Kurdistanê dê vebit kê divêt bêtin bila kerem kit em dê navê wî nivêsin em wekû qutabî Em vê di beşdariyê tê de bikin. Ez êk ji wan bîn min destê xwe rakir. Navê min hate nivêsînê û ez çûm em çûne Hac Umran il Rayat. Me li wêrê xola mitfeî ji Doşkê heta topa mezin axir top li Kurdistanê me tedrîb li ser kir. Piştî çend heyveka em texerruc bîn evêt em zîrek navêt me hatin nivêsîn bo cephey. Ez êk ji wan bîm ez hatime Gundeke dibêjinê Bêşê li bin Hesenbegê li wêrê ez hatime ser mitfeekê navê min kete wêrê ez hatime wêrê navê Amir Reîlê me ji hîngê Riza Xan Elî bî zabitek bî rutba wî ez dibêjim miqedim bî xelkê Eyranê bî û hendek hevalê dî jî digelim bî navê wan nemane li bîra min teban li wêrê me qesfa Sertîzî dikir Gewriya Emer Axayî dikir û dewr û berê rex bêşê ve alê hikûmetê. Li wêrê me qesif bo pêşmergeyê dikir, me resed hebî, navê resedê me jî yanî gazî me dikir diyarî. Diyarî bo me hinde çiklêta pinêre, bêje dikirbî cifre an da bêj bo me hinde samona, hinde samona pinêre an ku hinde berkê topa bo me bavêje. Ev adet dane me, me bo qesf dikir. Bîra min têt hîngê Rehmetiyê Seyîdê Eboşa û digel çend pêşmergeyê di Silêvane ya hat bîn beşdarî di hicûma Sertîzî de kirin. Me hîngê bi wan Sertîz qesf kir û ji nûka ewan hicûm kirinê. Hîngê 23 şehîd Seyîdê Eboşî li wê hicûmê dan ji xelkê Silêvane ya. Û ez êk ji wan bîm. Ez hîngê vêca wextê min deng û basê şehîd bîna wan zanî min molet xwast. Min gote ew ê amirê me ez ê çim hende mirovê di me yê hatîne şehîdkirinê heker ez biçim bizanim êxbarê wan çi ne. Ez hatime Hac Umran. Saloxdana ez lê giram hîngê min Elî Beg dît. Elî Beg rehmetê di Xwedê lê bin. Elî Beg bî, Emerê Elî bî, Mehmîdê Ubeydî bî, Ehmed Misto bî birayê wî şehîd bî Selîm, birayekê Evdilê Hebeşî bî, Mihemed Casim bî, Cim'a Kerîm bî, eva xudanê wan şehîda bîn. Taban wextê me me êk û du dît û me xwat êk û du wer kir bi girî ve gotina min te xêr e tu hatî vêrê min gotê wela ez ji panê yê hatîm vêrê ez jî pêşmerge me beşê mitfeî wan û keyfa wan gelek hat got welahî me zanî tu mirovekê zîrekê te xwe gihande vêrê tu yê hatî dîfaê dikê û min jî taban sere xweşî lê kir bi wan şehîda û û Seyîd jî min pisyara Seyîdê rehmetî kir min gotê Seyîd çi lê hat got wela Seyîdê birîndar bî şelelê girtî şoreşê hinartî Brîtanya bo îlacê em nizanin ka dê çi lê êt û dê çawa bit. Em hindî bêjin sedma wê kes neşêt mezinahiya wê yanî diyar kitin. Ez êk ji wan bîm ez çoyim şoreşê û ez çoyime wî alê henê li ser topa me dîfaa ji miletê xwe dikir em wekû Kurd. Ez hatim xwe teslîmê hikûmetê kir. Çi bêjim? Peşêman im. Çi bêjim? Yanî em bi girî ve hatin. Gelek heval taban em hatin ez êk ji wan bîm vêca ez ê bo te behsê wê kim. Demê ez li wêrê heta dorê heyva du bî 75. Yanî ez ji heft heyva şeş ez çûm heta heyva du ez nehatime malê pa Hac Umran û mala me li vêrê geliyê Kawaniyê ne bi sanehî bî ez bêmê. Min molet xwest heyva du bî bîra min têt 75 vêca. Min got ez ê çim malê û deng û basek ji bo min hat got bavê te yê şehîd bî. Deng û basek hat got bavê te yê şehîd bî. Min got amirê xwe got Xwedê vêt ez ew cihetê tu bo me hinartî vêrê vêt ez bêjime wan. Çiku hendeka tu yê hinartî vêrê. Taban baregayê Barzanî em serê wan ve bîn. Ewan navê me nivêsî bî û bo wêrê hinartibî. Birqiyek bo baregayê Barzanî kir got zabitekê me taban ez bi dereca milazim bîm hîngê. Yê babê wî yê şehîd bî û divê tu biçite malê û got les moletê bidinê. Molet dane min. Ez bi 11 roja ji Rayatê heta gehiştime Geliyê Kawaniyê. Geliyê Kawaniyê pişt Kuaşê ye. Ez gehiştime wêrê ez hatime malê bîra min têt piştî merxebî min dergeh quta dayika min dergeh li min vekir û kire qêrî xwe time wer kir. Yanî wekû em bêjin dilê wê borî. Got Min her li ber dilî da min bi çavê wê ve maçî kir û bi serê wê ve maçî kir û daw çûnîne û got daw baş bî hema tu zivirî babê te her çû. Me got tu jî çûyî. Xêr e dayê. Bice bo min çîroka babê min vegêra. Taban ez ê bo te ziyadet me'lûmat hêj bêjim babê min û digel çend zelamê di Silêvane ya navê xwe nivêsî bîn bo pêşmergatiyê navê wan hinartibîn bo serî heta muwafeqa wan bêt ku sîlehî bidinê. Berê Xelkê navê xwe nivêsî muwafeqa wan nedihat bo pêşmergatî yanî alemê hemêd viya dîfaê bikir. Bawer ke hende biçîk hebîn ez êk ji wan bîm ez negeşt ez 14 15 salî bîm ez çûm mitewih kir. Çi mişkîle nebîbû me me xwe dihavête agirî me digot bes miletê me tiştek bi dest bikevit em dîfaê ji vî miletî bikin. Got ne babê min wela hêj muwafeqa te nehata tu tişê biçê bo me erzaqî bînî. Erzaqî hendek mirovêt me jî li van gunda hebîn nav hikûmetê de erzaq kom dikirin Hindek xelk çûne ew erzaqa tînane nav şoreşê çiku hikûmetê ev devera me, ev şarê me hemî elxam kirbî û dorpêçek deynabî ser çênabit xwe çîçik jî biçit. Çiku şoreş bi erzaqî tête kirinê û gelek feqîrî bî û erzaq nebîn nav şoreşê de. Île wekî min gotî te em hatiban me hendek genim û ew qerf kiriba an xelkê hendek tişt bo me şer wan hudîdê tirka wan tat. Babê min gel êkî dibêjine Emerê Ebdalî xelkê gundê Baviyan e zavayê me bî. E tensîq di gelê kirin got wela pa hizbê em ê teklîf kirîn molet jî ya daye me. Çiku çênedbî kes bêt nav hikûmetê de bê molet û ew da bi xiyanetkarî ête li qelem dan an da ête girtinê an heta dumeyê şoreşê qebîl nedikir. Çiku ev ê tatin û çûn îhtimala hizbê digotin ev e îstîxbaratê di hikûmetê ne. An xelkê çav pê ranedibîn îxbarî lê dan. Muhim babê min û wan bi xwe moletek çêkirin tên çend cara hatin û erzaqînan bo şoreşê wan û Carekê hatin ketine elxamêt hikûmetê. Ew evê zavayê me. Wekû dîv saloxdana piştî em hatîne xwarê me xwe teslîmî hikûmetê kirî em lê geran. Hecî Emerê Serekanî rehmetêt Xwedê lê bin mirovekî bawer pê kira bî û zelamekî bi şertêt xwe bî û ewî jî gelek misaeda şoreşiya kirî. Hindî em bêjin kêm e bû wî zelamî hindî baş bî û xweş mirov bî. Got wela Emerê Evdalî û babê te yanî em lê digeran. Anê wextê êk mirovekê mirovî bê ser û şîn bide tu cenazê wî nebînê gelek bi zehmet dikevitin. Me cenazê babê xwe nedît. Em lê geran got wela debabek hat koça miraqebeta koçêt Merînê li serê vî girê evê de he rawesta mutabea vî berbinî dikir ka kî tê tu çi tu ew dikitin. Got ew ketbîne elxamê debabê hat birîndarî girtin. Înane Sêmêlê got îna bîne qeymiqamiyê xwe ji pêr ve nedigirtin got hema hat bî havêt bîne ber dergehî. Got gotina xelkê Sêmêlê ka wan sehkinê kî van nas kir van usata. Got gelek xelk hatin got hindeka netwêriya kesê newêriya bêjit. Babê min jî nîşanek lê bî ho aleka wî ho nîşaneka sor lê bî me'rûf bî yanî pê nîşanê geleka got me dît. Piştî hingê birîndarî got birin û nisa kirin bin axê ve çi lê kirin heta vê gavê babê min bê serî şîn digel wî Emerê Evdalî û em nizanin çi ser çûn û çi lê hatin em nizanin. Xelkê me yê vî gundî Îsivê Elokaşî, Hesenê Îsivî, Emoyê Saloy, Hecî Mihê, Bapîrê min, gelekê dî hikûmetê girtin birine Asîhê. Li wêrê hendek ji wan birine Kerkûkê. Çend saleka hêlan Hecî Emerê sereka henî ji kingê bîra min tê tu digel bî. Îsivê Mihoy bî, Îsivê Miho Hemra, xelkê Kuaşê gelek digel bî nav xelkê vê deverê. Hema hikûmet jî lê digera hema tu bi kurdî jî baxivê tohme bo mirovî çêdikirin. Û ez ê dewrekî mişerif bêjim Daymen êk wextê harîkariyekê dikit, vêca ez hesê dikim dewrê mişerif. Hendek ev girgirêd me yê di Silêvane ya hîngê reîs çete bîn. Hendek ji wan reîs çete bîn. Bawer ke dîfaa wan hîngê ji xelkê dikir kêm kêm wê nebî. Yanî ez wî dewrî ku xelk ev heta ev roke şahid e. Wekî min gotî te li dewrê wextê xelayê û wextê Hazim Begê û û misaeda fermanê wan e rast e çete bîn. Belê ewan jî ka çi mebest pê hebî, ka hîngê çi zorof bîn, ka kê ew aciz kiribîn bi bine çete, ka ji ber çi bî, çi meslehet wan hebî, ser wê çeteyê re dîfa ji xelkê xwe dikirin, ji mirovê xwe dikirin, her mirovê xwe kom kiribîne bin destê xwe, wekû zemanê herba Iraqê û Îranê gelek bibîne çete, ji ber haribiyê û daneşina eskeriyê xwe xudan kirin. Yanî ne ku hema evê dibîne çete hemî xayîn in, nexêr. Ez evro kejik Û ji dil dibêjim wekû kurê şehîdekî, wekû kadirê hizbekê gelek têkoşer hebîn, ser ve çete bî, di bin ve têkoşer bî û heke li pêş çavê tî tedeyek ji êkî xelkê Kurdistanê hate kirin heke neşiyaba dîfaê bikit xwînî ji dilê wî dibarî. Vîca gelek xelkê me evê van dira hate girtinê sera hizbatiyê, sera kurdîniyê. Hîngê yanî xelkê me rewşenbîriya wî kêm jî bî, mesela ez ê bêjim Sala 61ê Yeketî Niştîmanî Kurdistan, 66ê wesa hate me guh lê bî. Yek em ji ez ê behsê xwe bikim, me Yeketî nas nedikir. Me Mam Celal feqet nas dikir, endamê mekteba siyasî û navê wî hinde carat Îzgeyde û û digel Mela Mistefa wî behsê zîrekiya wî dikir. Teban Mam Celal Mam Celal gelek bi nav û dengî bî bo zîrekiyê û şehrezayiyê û ha em li vêrê dûrî wan jî bî, bes me mitabea hindek hebîn, me mitabea exbara dikir. Yek jê Me Seyîd Elîyek hebî, digotinê Seyîd Elî Ezîz tiyê xaleta min bî. Ew êkiş damezrêt êketiyê bî û Celaliyekê tox tox jî bî. Me bi wasiteyê wî êketî nas kir. Yanî gelek car em çûne def û me behsê êketiyê wan dikir. Eva ez dibêjime te salêt 88ê û 82ê û 84ê û ne 88ê ne 82ê û 84ê heta salêt heftiya şik. Îca ew bî salêt heftiya ew beyana yazdeh Adarê çêbî. Taban beyana yazdeh Adarê me heta hedekî baş jî feyde jê kir. Bîra min tê tîngî ez nida sefa duwê wesa bîm, duwê sêyê îbtîdaiyê bîm. Ez xwe nav de direqisîm û dersokek kirbî serê xwe û pê biçîke hêj bi hindî keyfa me pê hat. Taban te'rîb mêjûweka reş e, çi ca serê xelkê Silêvanê ya naderkevit û xelkê kurdperwer hemiyê naderkevit. Mêjûweka gelek ezîm e. Ev devera Silêvanê ye, devera sêgoşeyî, Iraq, Îran, Sûriye. Devereka zêrîn, devera nanî û danê, harîkariya şoreşê kirî û heta dumehiyê hikûmeta Be'es înata xwe havêtê. Ev xelkê me piştî şikestina şoreşê û nemana desthilata kurdî, hikûmeta Iraqê rabî ev devera hevdey heyva 11 75ê. Hevdey heyva 11 anko zivistan tu mala barkê gelek bi zehmet e. Ez ê kişwan mala bîm û digel mirovê dixwe li vî xelkê vî gundî Saet dehî spêdê. Dehî spêda heyva 11 ya li ber van çava. Reqemê seyarê ji kes çavê dixwe baş biniqînim deyîn me derê. Zîlek hata ber derê mala me. Reîs Erefayek çarxê te vêrayî ve hate jor ve navê me xwend. Hîngê babê min nemabî mal kete ser navê dayika min. Navê dayika min got Fehîme Selîm Hacî û Umer Yûsif bapîrê min em du mal bîn. Yalla mala xwe bar kin mudde nîv saet bûwe tiştê we maj li erdî xilas tu bar nakî. Dê me kî ve bê? Got nizanim. Şiyar bin yalla tiştê xwe bikin tê de. Me tiştê xwe kirine tê de. Û ez wextê vê bi xwe dibêjim bo gundî hemiyê wesa. Hemiya malê xwe kirine tê de û em çûn ser vî şari'ê henê evê zaxoyê kirine rêz heta seyare hemî geştine yek û du. Û evê Reîs Erefa. Bi cêbeka eskerî kete pêşeya hendek lorî bîn, hendek zîlêt eskerî bîn kete pêşeya me. Em li rasta kehnî spiyê rawestan. Vê kehnî spiya hanê got me ve hat got dê we hemiya bîn li gunda teban her pênc mal şeş mal birine gundekî. Navê me derket bû Misûrîkê. Ev Misûrîka me ava vêrê em birin hingê babê min nemabî birayet min jî biçûk bîn Ez mal xwe malê bîm. Min sê bira û sê xwişk hebîn û ez bîme mal xwe malê kurê medresa û maleke xanedan û bite mesûlê wan dê ka çawa bitin. Bîra min têt mala me birin em havêtine ber dîwarekî. Tiştêt me havêtine ber dîwarekî û çoş wêrî. Em ji hema ser tiştêt xwe rûîştine xwarê. Ew biçûkê di gundî ew jî hatin hema hosa berê xwe dane me pa hende mirovê di xerîb û şehreke eskerî hatîne xwarê û hew. Gelek bi zehmet bî bo me em ji Yanî ez hindî muasatê tu yê bêjim xilas nabin. Min berê xwe daye zelamekî, zelamekî sor sora î zelam baş hat silavî me kir. Got wîn çi kes in, wîn kî ne? Me gotê wela em xelkê Gireşî ne, wîn kîş mal in? Me gotê wela mala me navkirî bî bi mala Emo Bêriya. Maleka bi nav û deng bî li devera Silêvanê ye. Me gotê em ji mala Emo Bêriyan in. Ewî mêrikî, ewî zelamî li qêr re da. Got ez nemînim, mîn xudanê 12 mezelêt xanî, xudanêt erd û milk û emlaka, mîn ev roka tên dikevene ber dîwarê Qadir Bekoy, navê wî Qadir bî, Qadir Beko dibêjinê. Ewî mirovî hingê min nas nedikir û min nedîtîbî, ewî bav û bapîrêt min nas kirin, qenciyeka gelek mezin me kir, got werin, werin min êk mezel e, min çu mezel nînin, bes pezê min û biznê min Min ê jêk vekirî, ew fetra ez dibêjim heta got heke navêk de bin nizanim çê nabit qoçal ê ku du din heta du meh yê jêk cuda dikirin. Got ez ê kimet navêk de. Min bes ev odeya hey. Werin heke wîn pê razî bin werin tê ve ne hejî we jike bes xwedê min zêdetir nîne. Bîra min têt em birin ez û dayika xwe çûn me berê xwe dayê yê li pêş çavên min dergehê wê jorê çar teneke pê ve bîn. Tanekeyek, du, sê dergehê tanekeyê bî. Binê wî bihostekê bilind bî ji erdî, dergehê wî jî du bihosta ji vale bî. Li ser binê xwe dizivirî hosa. Bîra min tê, yê li pêş çavên min ew dergeha. Tanekeyeka duhnê nêrgis êke raî û du tanekê dî bîn, çar taneka çêkiribî ew dergeh. Binê wê xorfê cihê bizinan e. Û bizin zivistanê û rêx yanî bêjinê ma zêdetir dê çilekê. Got min eveyê hey. Bîra min tê dayika min, dayika min zar bû dest bî gelek gotê mamê Qadir em memnûnê te ne û zivistan e û me çu cih û war nînin bed em ber dîwarî carê heta em bi xwe cihekî bînin. Dayika min çû hendek axsor îna, axsor kire teqin li ser wê pîsatiya bizna da. Ser pîsatî ya li pêş çavên min ez bi xwe yê li hindav ez ê harî dikim. Wesa teqin merş hebîn berê wek çadira bîn merş digotinê şîna berkên me yê di vê gavê mehfîra bîn deyîna ser wê teqinê deyka min û em çûn ew tiştê dixwe me înan me deyînane ser wê rê û me xwe tê vekir. Eva eva me dîtî teban eva bi serê me hatî zemanê te'rîbkirina minteqa Silêvanê ye minteqa Silêvanê exlebe jê dewlemed bîn xwedan milk û emlak bîn hemî wek min hatin her çend malek çûne gundekî yê ketî gova ve Yê ketî ber dîwara, yê çadirek bi xwe veday, eva halê devera Silêvana ye.